Dem baş. Sekreterê Hizba Ayînde êrişên xurt dike ser aliyên desthilatê Komîsyona Bilind a Serbixwe Hilbijartinan û bi sextekarên hilbijartinan bi nav dike. Qadir Ezîz Sekreterê Hizba Ayînde ya Kurdistanê ji rojnama Ayîne re radigihîne, Di hilbijartina vê carê de wê sextekariya zêdetir were kirin. Çunku bernama dervetina zêdetir bo hatiye kirin û dibêje, Komîsyona Bilind a Serbixwe Hilbijartinan neke rêgiriye ji sextekariyê nake, lê çavniqandinê jî bo dike. Ji ber wê yekê dê vê rewşa niha de em çaverê hilbijartineke paqij û bê tezwîr nekin. Aloziyên navbera Parta Karkerên Kurdistanê pkk û dewleta Tirkiye digihe qonaxeke nû û pkk jî dibêje artêşa Tirkiyeyê bû sêk bû gerîlayan danaye. Li gorî nûçeyekê malpera Furat News ya ser bi Parta Karkerên Kurdistanê ve heyama çend roja artêşa Tirkiyeyê li devera Şirnexê bû sêyek bû gerîlayên hêzên parastina gel danaye. Li gorî nûçeyekê malpera Furat News ya nê ji Parta Karkerên Kurdistanê li deverên Kurdî li bajarê Helebê şer û lihevdadan navbera Yekîneyên Parastina Gel û Cebhet Ekrad di gel grûpên tundrew berdewam e. Doh jî 35 çekdarên grûpên tundrew kuştîne. Li gorî pêzanî hêzên Parastina Gel her yek ji ketîbên Selahedîn û grûpa Der El Cebbar û grûpên din ên ser bi Lîwa El Şam pişikdariya çendîn êrişan kirîne bo ser deverên Kurdan li bajarê Helebê. Di daxuyanekê de bo malperê Meda Press Usame Nuceyfî dibêje, Piştî derbasbûna heyamekê zav bi ser nexweşbûna Celal Talebanî û şandina wî bo nexweşxaneke Almanya bi armanca çareserkirinê, biryar da seredana wî bike ku rewşa sixlamî wî bizane, lê ji aliyê malbata Talebanî ve rê ji wî re nehate dayîn seredana wî bike ji ber çend sedemên sixlamiyê. Usame Nuceyfî behsa wê yekê jî dike ku pûstê Serokkomarî pûstekê giring e û nasik e û nabe Bê vî awayî bi vala bimîne. Her yek ji Serokwezîrên Iraqê û Serokê Parlamentoya Iraqê tekeziyê li ser giringiya yek rêziya niştîmanî û xurtkirina wê dikin û darêtina xwe jî bo her karekê serbazî dijî Sûriyeyê dan zanîn. Dê bernameka hevpişt de her yek ji Nûrî Malikî û Usame Nucefî li hev hatin li ser redkirina her karekê serbazî dijî Sûriyeyê ji ber wê. Wiha ye bi tenê rêka çare serbazî wê welatî rizgar bike.